Bilêrin hinek alî hene bi taybetî yên ku dixwazin li Sûriyê Kurd bi tenê û pê bê pişt bimînin her demê reklama wê yekê dikin ku Amerîka wê ji Sûriyê derkeve kêfa wan tê yanî hez dikin. Amerîka bi tiştekî bi xwe tiştekî wiha negotiye meselen nizanim Yanî xerîb dibîne. Mesela ew kesê ku dibêjin Amerîka biryar daye yan jî Donald Trump biryar daye ku ji Amerîka derkeve. Van gotinan ji ku derdixin? Tiştekî xerîb e. Yanî televîzyoneke Amerîkî heye bi navê NBC, toreke medyayî ye. Dibêje Wezareta Berevanî ya Amerîka Pentagon plan dike ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Lê Amerîka bi xwe ev tiştan negotiye. Ne Pentagonê gotiye ne jî berpirsên bilind yên Wezareta Berevanî ya Amerîka berdevkên wezaretê jî negotine. Ev NBC dibêje, îdia dike ku Donald Trump girîngiyê dide vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Nûnera Mesedê li Washington Sînem Muhammed jî got ku heta niha yanî ji Rûdawê re dibêje, texmîn dike ku Donald Trump di rojên bê de helwesta xwe ya dawiyê di derbarê pêşeroja hêzên Amerîkî de li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bîne ziman lê Amerîkiyan temaşevanên hêja Amerîkiyan negotine ku ew ê Ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derkevin. Yanî kesê yekemî li Amerîka Donald Trump negotiye, heta berpirsê herî biçûk yê Amerîka. Yanî heya niha hûn dizanin rêvebiriyê nû ya Trump nû hatiye. Heya niha gurê em dibîsin ragihandinê ye. Hinek dibêjin derdorê Trump dixwazin vekişin. Yani ji Sûriyê hêzê xwe jor vekişînin. Lê em dibînin Trump jî hîn heta niha ne zelal in vê ew ye. Ew jî gotiye em ê binirin hîn me ne me qerar nestandiye. Ez texmîn dikim rojê pêş de çend rojê pêş de ê qerar bistî ji bo Sûriyê. Yani ev ye gelek girîng ji bo me. Me jî gelek name ji wan re şandiye ku em dixwazin hêzê Emerîkî niha li Rojavayê Kurdistanê baş Bakurê Rojhilatê Sûriyê bimînin heya em bigirin çareseriyekî ji bo hemî Sûriyê. Ev gelekî girîng e bo me û em hêvî dikin ku ev tişt rastî berdewam bibe. Nûnera Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîka Sînem Muhammed di derbarê danûstandinên hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê û hikûmeta Sûriyê de got, Heta niha danûstandin di navbera wan de berdewam dikin û pêvajo hîn bi dawî nehatiye. Li gorî Sînem Muhammed gavên baş hatine avêtin lê negihîştine encameke diyarkirî. Nûnera Mesedê li Washington tekez dike ku pêkhateyên Sûrî beşdarê hikûmeta demkî nebûne û divê Kurd û pêkhateyên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimînin beşekî sereke bin Di hikûmeta nû ya Sûriyê de. Bo bo Şamê, Dîmeşqê heta niha diyalog heye. Navberê Qesedê û navberê Şamê heye. Hîn diyalog tawa nebûye yanî xelas nebûye lê berdewam e. Heya niha tiştin gavên baş avêtine gorî em dizanin lê hîn negihîştine heta encamê. Encamê wê ê xuya bike çawa ê rewş baş bibe ya na. Bes rastî Şamê heya niha min dibînin yanî rewşê Şamê çawa ye. Yanî hikûmetekî Şamê ava bûye kesekî tê de beşdar nebû ji hemî pêkhatiyên Sûriyê. Tenê xwe ji bo yanî hêzên ku niha li Şamê ew bi xwe beşdar bûn bo hêzên din jî bi wan re hatibû ew e yanî. Lê niha guftugo heye, diyalogê heye em bawer in ku ew guftugo baştir bibe. Çimkî em jî wek Bakurê Rojhilatê Sûriyê em beşekî Sûriyê ne. Em beşekî ji bo diyalogê Sûriyê esasî gerek em bibin û hikûmetê werê ava kirin gerek em jî beşekî esasî jê re. Wek Kurd jî em jî beşekî esasî rolekî mezin em ê tê de bilîzin. Berî niha min ji we re behsa yanî îdiayên ku dibêjin wê Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne min behsa wan yanî wesîleyên ragihandinê kiribû bi rastî rast nabêjin yanî derewan dikin haşî we yanî Nizanim çawa çê dikin. Çixwe carekê Trump jî gotibû, gotibû min negot ku em ê ji Sûriyê derkevin. Got ez fehm nakim ev xebera kê çêkiriye û ji ku hatiye. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e wê li gel min be ji Washington. Diyar bi xêr hatî. Diyar ez dixwazim bizanibim Amerîkiyan yanî ji Donald Trump bigire heta berpirsê Amerîkî yê din çi yên Pentagonê çi jî yên Wezareta Derve ya Amerîka gotine ku ew ê ji Sûriyê derkevin. Dilbixîn. من ئەمڕۆکە لە بەیانیەکەوە بێگومان ڕۆژانی ڕابردووش کارم لەسەر کردووە، بەڵام ئەمڕۆکە ئیمەیڵی تایبەتم ناردوو بۆ وەزارەتی بەرگری، بۆ وەزارەتی دەرەوە و بۆ سێنتکۆم و بۆ کۆشکی سپیش. تاوەکو ئەم دەقەیە هیچ یەکێکیان ناڵێن کە ئێمە بڕیارمان هەیە هێزەکانمان لە سووریا بکشێنینەوە. ئەوە لایەنی فەرمییە، تەنانەت بە ڕووداویشیان ڕاگەیاندووە ئەوان ڕاپۆرتەکانیان بینیوە، بەڵام هیچ قسەیەک لەسەر ئەمە ناکەن. ئەمە گەرێتەوە سەر چی؟ هەندێک بەرپرسی ئەمریکی کە دیار نین ئەو بەرپرسانە کێن ئەڵێن قسەیان کردووە، بەڵام تاوەکو ئێستا هیچ بڕیارێک لەلایەن ئیدارەی دۆناڵد ترەمپەوە نییە بۆ کشانەوەی هێزەکانیان لە ڕۆژئاوای کوردستان. ئەوەی کە تاوەکو ئێستا باس دەکرێت ڕەنگە گفتوگۆ هەبێت و پلاندانان هەبێت، بەڵام مەرج نییە هەر جارێک کە پلان دائەنێن بە مانای کشانەوە بێت. خۆی ئەمریکا کاتێک بڕیارەدات لەسەر پرسێکی ئاوا، بۆنمونە ناردنی هێز بۆ ناوچەیەک یان کشانەوەی هێز لە ناوچەیەک یان هەر بڕیارێکی کە دەربکات، ئێمە لە بیرمانە لە ماوەی ڕابردوو لە چەند ساڵی ڕابردوو بڕیاری لەم جۆرانە هەبوونە، هێز کشانەوە، هێز زیادکردن لە ئەفغانستان، لە عێراق، لە سووریا. ئەوان چی ئەکەن؟ دەست ئەکەن بە دانانی پلان، سەیری وردەکاریەکان ئەکەن. ئایا ئەمریکا ئەگەر هێزەکانی بکشێنێتەوە لە ڕۆژئاوای کوردستان و لە سووریا، کە لێکەوتەکانی چییە بن؟ ئایا چەند بکشێنەوە؟ هەموو هێزەکان بکشێنەوە یان هێزەکان کەم بکەنەوە؟ و بێگومان لە نێو ئیدارەی دۆناڵد ترەمپیشا بۆچوونی جیاواز دەبێت لەسەر ئەوەی ئایا هێزەکانیان بکشێنەوە یان نا. واتە ئەوەی کە تۆ ئێستا هەیە و خودی دۆناڵد ترەمپیش ئەڵێت ئێمە سەیری دۆخەکە ئەکەین، سەیرەکەین ئایا هێزەکانمان بهێڵینەوە یان بیانکشێنینەوە. بۆیە تاوەکو ئێستا ئەمە لە قۆناغی گفتوگۆدایە، لە قۆناغی پلانداناندایە، بەڵام بە مانای ئەوە نییە کە ئیدارەی دۆناڵد ترەمپ بڕیاری داوە هێزەکانیان بکشێنێتەوە. خودی دۆناڵد ترەمپ ئەو ڕاپۆرتانەی ڕەت کردەوە لە ماوەی ڕابردوو کە خۆی گوتبێتی بە نیاز هێزەکانی بکشێنێتەوە. بەڵکو ئەوان ئەڵێن چی؟ ئێمە سەیری دۆخەکە ئەکەین، سەیرەکەین ئێستا سووریایەکی نوێ هەیە، حکوومەتی بەشار ئەسەد نەماوە، گفتوگۆ هەیە لە نێوان هێزەکانی سووریای دیموکرات و حکوومەتی نوێی سووریا و هەموو ئەو پرسانە پرسی نوێن. بۆیە ئەمریکا سەر لە نوێ سەیری ئەم دۆخە ئەکات و بەپێی هەلومەرجە نوێیەکان بڕیار لەسەر مانەوە و نەمانەوەی هێزەکانیان لە ڕۆژئاوای کوردستان ئەدات. بۆیە ئەمەوێ بیڵێمەوە، بە کرمانجی بیڵێمەوە، هەتا نوها تو بڕیارەک تونەنە ژبۆ ڤەکشاندنا هێزێت ئەمریکی لە ڕۆژاوای کوردستانێ، ئەوی تا نها هەیە بەس نیقاش دێت کرن ئایا ئەو هێزێ خۆ ڤەکشنن یان هێزێ خۆ بهێلن ڤێرەدا. ئەو تشتەک ئەنجومەن ئاسایشێ ئەمریکا، وەزارەتێ بەرەڤانی، وەزارەتێ دەرڤە، و کۆچکا سپی سەر وێ دجڤن و پلانا خۆ چێ دکەن پشتی هەنگێ بژاردەیەت خۆت دەنە دەست سەرۆک ئەمریکا ئەگەر هێزێ خۆت ڤەکشینیت یان ڤەنەکشینیت ئەو ڤێجا دۆناڵد ترەمپ سەرۆک ئەمریکا بریارێ خۆ دەدات ئایا ئەو هێزێ خۆ بهێلێت ژمارەوان کیم بکات زیاد بکات یان هێزێ خۆ بکشێن یانی تا نها بریارەک وسا تونە. حتا نها حتا نها بریارەکە وا تونەیە کو ئەمریکا هێزین خوە ژ سوریە و ڕۆژئاڤای کوردستانێ بکشینە. بەرپرسê ofîsa me li Washington diyar Kurd e vê yekê dibêje, Ji ber ku pirs ji Wezareta Derve ya Amerîka, ji Pentagonê, ji Koşka Spî kiriye, wana negotiye ku em ê hêzên xwe ji Sûrî û ji Rojavayê Kurdistanê derxînin. Diyar gelekî spas ji Washington bi min re bûyî.